Selahaddin Yıldırım, Doğru Haber. Aqil Sivik Bare Girane. Hazreti Pir Celaleddin Rumi keseki mühime ku hem 100 sala ku têde jiyaye hem jî 100 salên paşa rojê bi ilm û zanîna xwe ya îrfan ya kur ronî dike. Helbet gelek pirsgirêkên vê qern û 100 salê bêfadeyên wî yên temsîlî têne fehm û çareserkirin. Yek ji pirsgirêkên herî mezin ên cîhana me ya qern û 100 sala me nîqaş û îxtilafin, menfaetperestiyê. Li herêma me pevçûnên li ser esasê netewî hîn jî berdewam dikin. Xisûsen û bi taybetî reqabetên di navbera Ereb, Tirk, Kurd û Farisan de ku parçeyên mühîm ên ümmeta Îslamê ne qetina qede. Piştî ku roja vah yanî alema Xerbê herêma me perçe kir, Kurd bi zanebûn û bi qestî kirin çarperçe. Îrojî herêma me bi vê pirsgirêkê re rûbirû ye û xwîna mislimanan bêqîmet tê rijandin. Naxwazin bi pêkhateya Kurd re sulh û aştiyê bikin û mafên xwe bi dest bixin. Polîtîkayên asîmîlasyon û redkirinê bûn sebeb ku xwîna biratiyê bê rijandin û helbet herêma me zirar dît. Emperyalizma roja vah yanî alema Xerbê ji vê yekê menfaet bi dest xist. Hazretî Pîr bi çîrokeke temsîlî li ser vê pirsgirêkê sekiniye û çareseriyek teklîf kiriye. Çîroka me wiha ye. Zilamek hinek peredar çarkesan, got bi vî pereyî ihtiyaciya we bi çi heye ku ji xwe re bikirin. Ji çarkesan kesekî got em dikarin bi vî engur bikirin. Hevalê wî yê din Ereb bû wiha got, bi hizn û xemgîn nebe, ez engur naxwazim, îneb dixwazim. Yek ji wan Tirk bû û got, ez îneb naxwazim, ez üzüm dixwazim. Yekî Yunanî jî wiha got, dev ji van gotinan berdin, em bi van pereyan îstafîl bikirin. İstafîl bi Yunanî tê maneya rez, îneb bi Erebî, engur bi Farsî, üzüm jî bi Tirkî tê maneya tirî. Li ser van gotinan bi hevdû ketin nav cedelbûnê. Di dawiya dawîn de dest bi pevçûnê kirin. Lewra haya wan ji van navan tune bûn. Wan ji ber vê yekê bi ehmaqtiya xwe li hevdû xistin. Lewra ti ilmê wan tune bûn. Ger kesekî zana û bi zimanan bizanîbûyan heba wê ew li hevdû baniya. Hazretî Pîr piş re wiha dibêje. Sebeba ku ev zilaman ketine nav şerekî ehmeqî ew e ku haya wan ji navan tune ye. Heger yekî ku maneya van peyvan bizanî bûya, bi zimanê xwe bizanî bûya û xwedî zanîna mezin bûya, wê bi hêsanî wan li hev bikirana. Wê ji wan re wiha bigotana, ez bi dîrhemekî hemû daxwazên we dikarim bicîbînim. Ev dîrhemê ku ji we re hatiye dayîn, hûn dikarin daxwaz û xwestekên xwe tedarîk bikin û bicîbînin. Bi vê awayê ev kesên ku bi hev re bûnin dijmin, wê li hevdû bihatana. Ev gotinên we encaq dibe sebeba şer û herbê, nexwe hûn bêdeng bibin, min guhdar bikin. Ez bibim zimanê we, gotinên we cuda ne, encama van gotinan jî îxtilafin, ev yek jî ji pevçûn û dijmintiyê îbaret e. Di navbera ferdên heman milletê de, di navbera milletan de û di navbera mensûbên heman dîn û mensûbên dînên cuda de gelek nakokî û nîqaş hene. Lê piraniya van nîqaş û îxtilafan neelmî ne, dîtibarî yanî tiştên pûç yên li ber çawanin. Ji bo herêma me di nav yekîtî, pevrebûn, huzûr aştiyê de bijî, hususa hewce ew e ku hevdû fehm bikin. Carnan qismên civakê bi piranî her ferd di heman fikr û ramanan de ne. Lê ji ber ku hevdû baş guhdar nakin, yan jî li gor xwe niyeta wan a di hundirê wan de dixwînin, wan fehm nakin, yan jî şaş û çewt fehm dikin, ji ber vê yekê divê însanên me hevdû baş guhdar bikin. Tiştên ku ji xwe re dixwazin, ji kesên din re jî bixwazin. Divê tenê ji nefsa xwe, partî û dewleta xwe re nexwazin. Kesên ku tenê xwe heqdar û mafdar dibînin, ev ji bo wan felaketek mezin e. Xweda me ji aqil û îzanê mehrûm neke.